Bername vê carê li ser çar ji fêlbaztirîn kes li cîhanê ye. Taybet bo peycê Kurdland. Di lîsta me de yekem nav Victor Lustig e, paşayê fêlbazên cîhanê, zelamê ku Burcê Eyfel firotî û şarezayî pênc zimanên cîhanê hebû wek zimanê dayikê. Xudanê 45 navin sext e û petirî 50 caran hatiye desteserkirinê bi tinê li Emrîka. Zelamê ku şay jêrtirîn qurbaniyên xwe serda bibit. Lustig li sala 1890 li bajarê Bohemia li welatê Çîk hate ser dinyayê, li xêzaneka mamnawend ji layê aborî ve. Lustig li sala 1920 koç kir bo Wîlayetên Yekgirtîn Emrîka. Berzbûna rojaneyê sehamên Emrîkî ev hizra li dev xelkê peyda kiribû ku roj bi roj xelkê Emrîka zengîntir dibin. Lustig ev çende bi delê ve dît. Ta sadebûna xelkê bi kar bihînit bo fêlbaziyên xwe. Di sala 1925 û piştî çendîn fêlbaziyên serkeftî Lustig bere Fransa çû bo encamdana mezintirîn fêlbazî di cîhanê de. Rojekê demê rojname dixwend, ji nîşkekê ve ev hizre li dev peyda bû. Dema wûtarek xwendî ku tê de hatibû nivîsandin, Burcê Eyfel pêwîstî bi nîjenkirinê heye û dewlet neşê ji ber qeyrana bi vî erkî rabit. Piştî xwendinek ser hizra firotina Burcê Eyfel di mêşkê wî de hat. Destpêkê rabû bi çêkirin û sextekirina hindek belgenama da bişêt xwe wek cêgirê wezîrî bidet niyasîn. Şeş name û bazerganên mezin hinartin bi sextekirina mora wezîrî û daxwaza kombûneka nihênî kir li Hotel Seron ku cihek diyar giring bû bo kombînên dîplomasî. Her şeş bazergan di demê destnîşankirî li Otel Seron amade bûn. Lustig li destpêkê baredûxa aboriya welatî şilove kir û dîvda got, Bi hebûna van astengan hikûmet naçar e borcê Eyfel bifiroşit û kes wek bazerganên Fransî pitir cihê baweriyê nîne û divêt bazerganên Fransî bi vî erkê pîroz rabin. Lustingê dizanî çawa gumanên bazergana kêm ket û li wî demî ev kare bi karekî neçaverêkirî nedihat li qelemdan. Ji ber ku li sala 1889 ev borce hatiye dirustkirin bo maweyekê katî bû ku li sala 1909 hatibû veguhastin bo cihê noke li Parîs. Her ji destpêkê Lustingê qurbanî hilbijart bû, ew jî bazerganê genc André Poison bû ku navê wî jî di mêjûyê de hate tomarkirin. Victorî peywendî bi André Poisonî kir û gotê, Eger bişêt şîrinahiyê bo me zêxit, dê şêt harîkariya wî bikit bo serkeftin di vê serêk zêdekirinê de û daxwaza jimareka diyarîkirî para jê kir wek bertîl. André ku diviya rêka sed sala bi şevekê biçît, Pêşniyar pesend kir û roja dîv de her du layena rêkeftin îmza kir û burc hate firotin. Dema Andrê û kirêkarên wî hatine desteserkirin ji ber têkdana burcî, Lusting hezaran kîlometra ji Parîs dîr kevtbû bi hebûna du çantan, çantekê parên burcî û çantên dî parê bertîlî ku ji Andrê wergirtbûn. Navê duê di lîsta me de navê Han van Macron e. Nîgarkêşek ku bi kopîkirina çendîn wînên giring şiya jêrtirîn û şarezatirîn kesên cîhanê bixapînit. Zalamê ku şiya fêlê li naziyên Elmanya bikit. Bêguman eger di rêka fêlbaziyê hunerê xwe bi kar neynandba, David yek ji giringtirîn hunermendên sedê bîstê. Macron li sala 1889 li Holanda hatiye ser dinyayê. Her ji zarokîniya xwe heşreng û wênekêşanê kiriye. Û di gencatiya xwe de bi wergirtina îlham ji mezintirîn wênekêşên cîhanê gelek wîne xelq kirin. Belê berdewam ji layê rexnegira dihate rexnegirtin ku wênên wî dîrin ji hunerê wênekêşana profeşnal. Lama biryar da bi merima tolvekirinê. Wêneyên wênekêşên navdar û cîhanî kopî bikit û li şûyîna tabloyên eslî bi bihayên xiyalî bifiroşit. Bi karkirina berdewam şiya çawaniya diristkirina rengên wênekêşên kevn peyda bikit û wênên wana kopî bikit. Macron heta wî radeyî di şola xwe de serkeft ku çi bi spor nedişen sextebûna tabloyan diyar bikin. Di serdemê jiyana wî, Ewropa tûşî şerê cîhaniyê duê bibû û yek ji muşteriyên wî Marşal Grîng bû, efserekî bilindpaye di supayê Elmanya. Berdewam tablo jê dikirîn. Bele piştî dîmayê hatina şerê cîhaniyê duê, Macron hate desteserkirin bi tometa xiyanet li welatî û firotina tabloyên welatî bo dijmina. Lewma biryara sêdaredanê bo hate derêxistin. Macron naçar bû rastiyê bo dadgehê bêjit, belê dadgeh axaftina wî bawer nekir û daxwaza vekolîna tabloya ji layê bispora kir. Belê wan bisporan piştî vekolînê got, ev tabloya tabloyên dirust in û ne tabloyên sexte ne. Lewma Macron daxwaza kelopelê wênekêşanê kir û naçar bû wênekê bo wana çêkit da bawer bikin. Belê ji hemiya sertir ew bû ku ew parên Marşalê dayne Macronî hemî sexte bûn. Navê siyê di vê lîstê de Frank William Abagnale, xwedanê mezintirîn projên fêlbazî, car di cilên dadperwerî û car şofêrê ferokê û car jî nûjdar û car jî mamostayê zankoyê, kesek ku rastiya jiyanê bibû yek ji baştirîn fîlmên Hollywood. Li sala 1948 ê li Amerîka ji dayik bû û li jê 14 saliyê de dayik û bavên wî jêk cuda bûn û ev e bû hûkarê tûrabûna wî di zarokîniyê. Li jê 16 saliyê de ji mal derkeft û beref New Yorkê çû. Li vî bajarî zanîbû derbaskirina jiyana xwe pêwîstî bi fêlbaziyê heye û piştî maweyekî kêm şiya çendîn cûrê sekin bankî sexte çêkir. Lê Frank da ku bişit bê pare li hemû cîhanê seferê bikit pêwîstî bi berwanameka ferokewaniyê bû. Piştî maweyekê wek nûjdar li apartmentekê akincî bû. Ji şansê wî cîranê wî rêveberê nexweşxanê bû. Lama daxwaz ji Williamê kir wek nûjdar li nexweşxana wan kar bikit. William maweyê 11 heyvan li nexweşxanê kar kir. Û piştî hingê beref Louisiana ve çû û li wê re bi çêkirina bawernameka sexte bû parêzer û li kolîjê azmûn dan û derbas bû wek vekolerê giştî kar bikit. Berî bihête girtin bela wîlayeta Ohio revî û bi çêkirina bawernameka sexte xwe wek mamostayê zankoyê da naskirin li beşê komelnasî. Û li dîmahiyê li sala 1969 ê li Fransa hate desteserkirinê. Li wî demî 26 welata daxwaz kir li welatê wan bihête dadgehkirin. William noke wek pisporê bi warê karobarên sexte kar dikir û kompanya xwe damezrand bo harîkarîkirina bankan. Kesê çarê di vî listê de xelkê Îranê ye û navê wî Hisên e. Kabrek ku şiya avahiya dadgehê bifroşit. Li sala 1935 ê li bajarê Tehran hate ser dinyayê. Bêguman eger şaba berdewamiyê bidit xwendinê da bit yek ji kesayetên navdar di Îranê de. Hisên bi fêlbaziyên biçûk jiyana xwe derbas dikir, belê bo kesekê pişanêt wî ev çende gelek kêm bû û cihê razîbûna wî nebû. Heta ku rojekê du ji qurbaniyên xwe li dev baylozxana Emrîkî li Tehran dîtî ku diviya weberhênanê di Îranê de bikin. Lewma Hisênî pêşniyar kir otelekê li Tehran bikirin. Hisênî plana xwe dana bo firotina avahiya dadgehê ku li wî serdemî bi mezintirîn avahî li welatî dihat naskirin. Şiya bi dana bertîla rojekê piştî xilasbûna dewama fermî dadgehê bo karê xwe bikar bihînit. Her wisa 200 cotin niala li ber dergehên jora dana. Kabrayên Emrîkî bi mezinbûna avahiyê û ciwaniya wî demildest biryar da bo kirina vî cihî û Hisênî got dê piştî deh rojên dî kilîla avahiyê teslîm kîn û girê best girê da û parê xwe wergirtin. Hisên her zêka ji Îranê derkeft bo Misrê piştî borîna çend sala sifrê Îranê û hat desteserkirinê. Ev bûn çar ji mezintirîn fêlbazên cîhanê. Pirsyar, Erê li Kurdistanê jî fêlbazê dixwesa hene? Hêviya bi like û komêntê dixwe piştgiriya me bikin.